Pelwekî te jî amaje pê kir mangê çar e mangî çeka êdî zivistan diqede xelk êdî derbasî hewa germ yanî êdî derbasî biharê û havînê dibe ji ber wê jî çalakiyên ku li Tirkiyeyê hemû Stenbolê dest pê dike ew jî meha Nîsan yanî meha Ewril em dikarin bêjin meha festîval û çand û hunerê bo wê jî Stenbolê em dikarin bêjin niha festîvalan dest pê kiriye tenê ne li Stenbolê gelek deverên navçeyên Stenbolê em dikarin bêjin yani tenê vê mehê sed çalakî zêdetir yanî li vê derê hem çalakî konsert û tiyatro hemû tişt em dikarin bêjin dest pê kiriye her wiha çil û pêncemîn Festîvala Fîlman ya Stenbolê jî dîsa wê di rojhunda dest pê bike û roja înê wê dest pê bike hetanî heftekî wê bidome wê doyê Festîvala Fîlman de jî wê gelekî fîlmên hem metraj dirêj hem jî metraj kin wê Kurdan jî wê Kurdî jî bê parvekirin û derhênerên wê Kurdin gelek fîlm jî wê bê parvekirin her wiha meha Avrîlê em dikarin bêjin meha geştyaran yê herî zêde tên Tirkiyeyê jî weke hûn dizanin ev cihê ku em niha li vê derê ne hem Sultanahmet û Beyazît ji ber ku vê derê em dikarin bêjin müzeyeka weke müzeyeka servekiriye Stenbolê yanî ev navçeyek ku niha em li vê derê ne ew jî hem dîroka wî dîroka wî gelekî kewnere hem çand û hunere yanî mîmarî Osmanî mîmarî Bizansî û Romî û gelek mîmarîn împaratoriyên ku di vê bajarê bi weke rêvebirine mîmarî wane hene bo wê ji bo geştyara jî em dikarin bêjin ev navçeya ku Sultanahmetê weke müzeyeka servekiriye hem geştyar hewa germ dibe hem geştyar tên vê derê hem xelkên ku di nava Tirkiyeyê de yan jî ên ku di Stenbolê dijîn ji malê xwe derdikevin dest bi çalakiyan û dest bi gelek awayê çand û hunerê û diğer û her wiha ên ku dawiyên hefteyê yanî meha rojên şemî û yekşemê jî gelek kes weke zarokiyên xwe derdixin û dînin gerîdînin cê mûzexane û mûzeyan digerin her wiha dibistan jî vê mehê dest bi geran dikin dibistanên ku niha li Tirkiyeyê ne ên ku seretayî ewnan jî dema meha Avril dibe germ dibe xwendevanan digirin xwendevanan di navçeyên ku weke Sultanahmetê weke Stenbolê ên ku balkêş di wan navçeyan de xwendegeran digerin û behsa dîrok û çanda vê bajarê dikin bo wê jî em dikarin bêjin meha Avrilê bo dibistanan jî bo xwendevanan jî gelekî giring e her wiha me gotê geştyar herî zêde meha Avril de tên Stenbolê li vê derê Stenbolê herî zêde jî tê Sultanahmetê bo ku hem ev vê derê Ayasofyayê wekî wî zana Ayasofya berê weke dêr hatibû avakirin ji serdema Bizansiyan da lê paşê dema Osmaniyan ketine Stenbolê ew kirine vegeran dikirin mizgeft piştî wê jî niha hîn weke mizgeft heye û xelk diçin dikevne wê derê Ayasofya û her wiha li hindik keleka Ayasofya mizgefta Sultanahmet heye derdorê Ayasofya û mizgefta Sultanahmet gelek deverên dîrokî hene bo wê jî hem li wê derê xelk digere hem jî xwendegaran dinigeranin ya din em ya bêjin meha Avrîlê meha Nîsanî meha Lale ye yanî Festîvala Lale ye Festîvala Nîsaniyên ya cûreyek ji gulan in ji bo wê jî em dikarin bêjin ev derdora Stenbolê yani di nava Stenbolê da nêzîkî 20 milyon ew laleyana ew gulana tên çikandin ev jî renga bajêr hinekî em dikarin bêjin gelekî diguherîne û xweş şên dike bo wê jî dema ew ciyên ku park û cê derdora Sultanahmetê wan dere jî ewna tê çikandin û turîst û geştyar û kesên ku tên van dere digerin jî gelekî bala wana dikişîne û bi rastî jî bajar gelekî xweş dike ji ber ku hêdî bihar dest pê kiriye em dikarin bêjin li Stenbolê ev çend rojên berê gelekî sar bû.